Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê gelek cûre ji şewatan heye guhdar û bînerên me. Gelek sedem jî li dû wan şewatan jî hene. Ji wan şewatan jî ew şewatên ku ji ber fiteşan çêdibe, gelek ji me hayê me ji vê yekê tune. Çixa herî dawî li bajarê Qamişlo şewatek li malekê çêbû ji ber teqîna fitaşeyekê. Tîmên agirkujiyê ya fewja bajarê Qamişlo berê xwe dabûn wê malê û ew agirê han vemirandin. Ji bo ku em bêhtir di derbarê vê bûyerê û vê mijarê nas bikin, niha birêz Hisên Mihemed Rêveberiya Fewja Agirkujiyê ya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Rojbaş birêz Hisên. Rojbaş serçave. Spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa destpêkê vê bûyera han bikin, bûyera şewata ku li malekê çêbû ji ber teqîna fitaşeyekê. Em ji te nas bikin ev bûyer li ku derê ji bajêr çêbû, kengî bû û we çawa berê xwe da wê malê? Kerem bike. Belê li aliyê xerbî çêbû nêzîkî ew camiya Qasima çêbû. Belê. Ew jî ji fitaşa Di hundirê malê de zarok in fitaşa teqîne. Xasan hinek jî hene di hundirê wek bê xorfê de û xorfe jî ya ku lê dirûnin yanî em dikarin bêjin çi tiştê di hundir de hemû jî qabil îştîal yanî cî de agir pê dikevê. Wek sfinca em qal kirin meselen em bêjin sobe di hundir de perde yanî hemû ev mewad hemû jî qabil îştîal yanî dêni ku zû agir pê bikevê. Fitaşe jî em her kes zanê wek bê mewadine kibrî tê de ne dêlê ku agir pê kevê çê bibê. Belê. Niha em nas bikin zirarên madî tenê bûn mamoste Hisên? A rast a ê madî tenê bûn weke bê esas tiştê malê tiştê di hundirê wê xurfê wana de bûn. Belê. Wekî diyê canî tune bûn hemdullah. Baş e elhemdulillah. Niha te anî ziman ku ji ber fitaşe li hundir hate teqandin ew madde henin yan ew tişt henin ku Dibe ku ji ber hebûna wan û teqîna fitaşe agir çêbibe, ji wan jî ew madeyên ku tanî ziman cilik be, naylon be, zope be. Çima fitaşe dikare vî agirî çêke? Birêz Hisên ji ber ku fitaşe jî germ e û ew jî dikare agir çêbike dema ku bigihê cihekî em bêjin bi erebî qabil lil-îştîal. Belê. Rast e, fitaşe jî weke vê enwaê wa hene. Belkî hûn hinka dibînin meselen derdikevne derdikevê jorê elwana tenê derdixê, agir çênakê. Hinek jê hene di biçûçk in wilo sê çar derba weke dora xwe dizîvirê dibêjine wa ê helezonî zine şaş bim. Agir çêdikê li dora xwe dizîvirê li erdê xwe nahildê jorê. Hinek jê hene meselen deng derdixê û ew jî agir çêdikê. Yanî hemû jî weke bê şerarê tavêjin ji bo lo agir çêdibê. Ji ber mewadê nêzîkî wê nabin dawa agir dikê. Ji ber ku wexta ew fitaşe tê teqandin bi agir çêdibê. Belê ew çipkê wê jî. Weke bê digê hedekî xwe bela dike diteqê. Wexta teqê şerarê derdixê. Ê şerar jî dera nêzîk lê bê meselen dihêlê ku agir lê çêbibe. Belê cureyên. Yanî şaştiya mezin di vir de ya ku di hundirê malê de va fitaşa diteqînin yanî xasten ê zarok. Belê baş e niha ne dirust e ku fitaşe li hundirê malê bê teqandin. Te anî ziman ev sedema sedemên ku te anî ziman niha lê gerek çawa ew fitaşe bê teqandin, li ku derê bê teqandin û çi ji malbatan tê xwestin ji bo vê yekê? Rastî ya fitaşa yanî em bêjin em nebêjin wek bê îhtîfalatin hene milet fitaşa çê dike yanî ev xwe şaştiya ya di dûa ji hey zarokê xwe hebin yanî ew zarokê di hundirê mal de va fitaşa wa teqînê şaştiye xasten ha ana em çile de ne mal tune go sobe nedeynaya mal tune go mazota xwe em bêjin a tetfîa di hundirê malê de ya. Keblê em pê re ne, em bêjin xanîn hene jî xaniyê xastina vê kevnî wek em bê ê pûş wana ev na jî hemû sedem e ku fitaşa di hundirê malê de teqêne. Fitaşa gereka em bêjin mînak saheke vala bê dûrî amûdê kehreba bin, dûrî şerîtê kehrebê ê em pê re bin. Dûrî yanî dûrî dûrî vaqa tiştê ku çî wê seheke wilo vala bê kêfa xwe tê de bikin baş a û xasten mezin li cem zaroka bin û xita ku va fitaşa teqîne ji ber ew fitaşê jî derbina distê xwe dihêle yanî heta karê distê xwe jî bicerhênê zarok bê. Ji bo lo hinke mezin gereka ji hê zarokê xwe hebin nêzîkî wa bin dema ku va fitaşa teqîne. Baş e. Niha ew agirê ku çêbû li taxa Xirbî Birêz Hisên dema ku tîmên we çûn wê dekê agir baş bilind bûbû û sedema agirê ku li vê malê çêbû ji ber fitaşê ji ber çi bû giha bi ku derê gelo? Rastî xita ku ême tfayê jî gihane wê dirê ew tîmê me girtin xurfê û ew xurfe jî wek bê cilik wana tê de ne agir pê xetibû. Vêca weke bê ya muhim li cem me weke bê em insana xelas bikin. Xwestin wexta ku agir çê dibe jî wa jî tu zanî her her malek sê çar xetê kehrebê ne. Yanî heta girtibû wana jî lê elhemdullah weke bê baş zû seytere ser bû nehiştin bigirê cîran e ew xurfe ne din. Ew mîsal em karin mînak bêjin inu gelek jê zarok wa jî xelas bû. Yanî neştin berfereh bibê. Baş e, niha berî hinekî te got ku gerek hayê malbata ji wan hebe dema ku fitaşa teqînin nexasim di destên xwe lê nayê xwestin ku ev fitaşeyên li ba zarokan gerek yê mezin ji wan bikerin û hayê yê mezin ji wan hebin. Dema ku ew cûreya fitaşê jî tê kerîn ji ber cûreyên cûr bi cûr henin. Niha jî carna jê em dibihîsin dengên fitaşa henin gelekî xurt in rastî. Rastî rast e em em niha ev pêleke ez weke bê me jî bi çavê xwe dîtiye. Diçin sînaa diçin ve kibrîtê tênin weke borîkê çê dikin kibrîtê dixinê de û û wilo weke hewayê didinê de û niza agir pê pê dixin yanî ya ya herî xeter. Wekî Aya yê dewî weke bê zarok in wilo bi destê xwe çêdikin. Yanî ya herî xeter ev na yanî. Yanî em bi hêvî ne her malbatek ji hê zarokê xwe hebê va tişta nekê ji ber hem xetera mewadine kibrî tê de ne wek bê ji bo canê wan e baş e û nexweşiya çêdikê û û xwedênekê yanî agir jî çêdikê ne bes yanî ji bo wa jî ne baş e. Cihê zarokê xwe hebin ê gelkî baş e. Niha birêz Hisên xalek din jî niha wilo bala min kişand mijara ku dema em bêjin teqnek baş yan kemiyak baş ji wan fitaşan dikerin eger di cihekî din ne dirust bi çawa bê veşartin yan dema wê çû bi ew jî pêkan e bê teqandin di nava malê de tevî agir pê neketib yan jî giha bi germekê. Rast e yanî heta derbena jî em di çavê xwe dibîn wek bê em jî di hundirûyê vê civakê de ne. Fitaşen jî hene agir di giriyê de jî nateqê. Tê bîne zarok nêzîk dibe ku herê rajiyê de ji bo ku dîs agir pê bê bixê biteqê distî teqê. Ez xwazim vê xalê rastî. Ji bo lo rastî yanî xwezî çiqa malbat zarokê xwe hej zarokê xwe hebê û va tişta nekê ê gelkî baş bê û ji xwe gokir jî nêzîkî wana bê seheke vala bê weke bê kêfa xwe tê dibikin û bes ê mezin her divê li cem wana bê ji bo ku şaştîne wilo çênebin wana yanî gelek derba em jî dibînin yanî fitaşê dikûn ê zarokê divê biteqênê ê biavêje erdê ew fitaşe nateqê ê nêzîk bibê distê xwe biavêjê neh teqê wexta ku teqê jî zirarê didê wî zarokî hem çavê wî na serê wî naye distê wî naye yanî îhtîmal belkî ew fitaşe bigirê laşê wî na jî yanî ew çekê lê kenze bê wana yanî agir bigirê wî na jî yanî. Û fitaşa ku. Yanî bi rastî xitoratayê gelek heye. Aha. Fitaşa ku nehat teqandin gerek dîsa neyê vêxistin. Hewldan çênebe ji bo vêxistina wê. Belê. Niha Birêz Hisên çi tê xwestin ji aliyê em bêjin aliyên berpirs û her wiha jî xala mesela firotina Fitaşeyan ji xwediyên dikanan yan firoşkaran ew jî gerek çavdêrî li ser hebe gelo? Belê. Deng têne? Deng nihatê. Belê. Min behsa xaleke kir dema ku. Zarok dirin fitaşa dikerin ji dikanekê yan ji firoşkarekê. Gerek yê firoşkar dema ku ev fitaşa didi vî zarokê han di vî temenê han de çiqasî biçûk be hemû cureyan nedigelo. Rast e yanî niha ji xwe ev jî hêviya me ev e jî xwediyê evê ku difiroşê yanî gerek e bibînê ew insan waî ye fitaşen new'in jê hene bidiyê de û hinek jê hene ez karim bêjim ê bilo biçûk in xasin ê bi emr bi temen biçûçik zarok yanî fitaşene wilo gor emrî na bidiyê de nehêlê ku wilo zirar bigihê de û ji xwe ku nê firotin û ew na ê gelkî baştir be yanî. Belê. Gelek çavdêrî jî ji bo vê yekê hebû şopandin. Niha birêz Hisên em û xelk jî bêhtir nas bikin di derbarê fewca agirkujiyê ya bajarê Qamişlo, awayê kar, jimarên wê germ henin û di rojên hefteyê hemû di kar de nin û vekirîne. Em 24 saeta wek bê cemawerdiyat in 24 saeta fewcê itfaê di xidmetê de xwedênekê ey bûye ey tişt bibê karin ser va erqamê me ji xwe her kes zanê telefonat hemî jî bûne dirya eternetê dirya watsê re yanî karin xwe bigihînin me lew deng bişênin yan îtîsal bikin bes enwanê ya rastî û zû bi zû bêjine me Ê gelkî baş bê. Ez karim numara her tika bêjim me te. Niha dema ku enwanê bişînin karin biriya mewqe jî bişînin mewqeyê xwe biriya WhatsApp ew jî bêtir wê karibe alîkariyê bi wer bike eger jimar li ba te bin dikaribe bê ji wê baş be. Ê temam. Kerem bike. 0992. Belê. 902. 283. Ev ya me ewil e. Ya di duwa 0937 427 753. Belê. Baş e di jimarên wê germ henên hate anî ziman Birêz Hisên banga we wek fewja agirkujiyê ya bajarê Qamişlo ji bo xelkên ku li me guhdar dikin. Di derbarê mijara me, mijara teqîna fitaşa û ev pirsgirêkên ji ber vê yekê tê, hûn çi dixwazin bi riya radyoyê bibêjin kerem bikin. Belê ji xwe em spasiya we dikin. Gelek spas. Ya di dua rastî çiqa ji hey zarokê xwe hebin yanî bavê wa û ca wana çiqa li ba wana bê ê mezin bi ê biçûçik re bê hem şiyarbûnê bidiyê de ev fitaşê henê ne baş in. Ev na biçûçkin gor emrê te ya li cîkî vala kêfa xwe bikin wafta şê xwe biteqîn ne nîzî ne di hundirê malê de û hewşê de em kan bê ji derva ne ne nêzîkî wa xetê kehrebê ampêra wana bê yan darin nêzîkî wana bin meselen. Bermîlê mazota bermîlê mazota jî di malan de heye. Belê ji ber mazot wana di hundirê malê de tiştê di malê de rastî hemî jî em karin bêjin qelîna xazê meselen em mînak bêjin yanî hemî jî wek qombelakê di hundirê malê de ne yanî li hêviya şerarkê li hêviya biçek agir in ku pêkevê. Vê ca çiqa ji hê zarokê xwe ê mezin wilo hebinê baş e û ya di du em rastî ev çend derbe agir mer derbas bê jî ji sobaya yanî çiqa ji hey zarokê xwe sobê heta Zanibin sobe nehatiye tefandin êvara serkê sobê ew debon bêjinê derxin ji derve ê gelkî baş bê ji hey qewatê xwe em pê re hebin yan ew hawsatê di hundirê malê de ji ber dinya çile ya wek bê alem sixane wana pê dixê ew jî himil çê dibê dihêlê ku agir çê bibê yanî hêviyê me ev e mudiret negihê kesî û zû bi zû çiqa ji va reqemê me tîmê me îtfayê lê bixin. Ê gelkî baş bê. Belê. Gelek spas. Spasiya we dikim saeta we xweş. Saeta we jî xweş. Gelek spas ji bo te birêz Hisên Mihemed ji Rêveberiya Fewja Agirkujiyê ya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû. Gelek spas.